Ji ser vê xaka pîroz ji Rojavayê Kurdistanê careke dî were şepa Seîd Yûsif. Ez ji we re dibêjim dem baş ji bo hemî guhdar û temaşevanên ekrana Nûçe TV. Hûn li ku bin, hûn li ku li me temaşe bikin. Ji xwe ez ê pir kêfxweş bim îro ku ez xelekeke nû ji bernameya li gel Şepal ji we re pêşkêş kim. Mêvanê xeleka min yê îro bi rastî dîroknas û nivîskarekî kurd e. Ew bi xwe zêdetirî 33 sala maye mamostê dîrokê. Her wiha wîna bêhtirî 19 pirtûkan çêkiriye di navbera dîroknasiyê de û belgekirinê. Mêvanê xeleka me bi rastî ew bi xwe yek ji wan kesê ku endamê em bêjin Partiya Demokrat ya Pêşverûyê jî zêdetirî 40 salî û 40 sala wir de jî. Ji bo ku em bêhtir mêvanê xwe binasin ka em ê bi hevdû re wî paşwazî bikin. Careke dî mamoste Ferz Osman roj baş. Roj baş, spas mamoste Şepal, ez gelekî kêfxweş im ez bi Şepal re bim, Şepala Seîd Yûsif, dostê min ê hêja û wilo jî spasî gerim ji Nûçe TV re û silav û rêz ji guhdarê te re li kwî de li me binere li kwî de me bişopîne. Spas Gelekî spas, tu her hebî mamoste Faris Osman, pir kêfxweş im bi rastî bi hebûna te ya îro. Û pir kêfxweş im jî ku wilo em em ê sohbetkê derdorî saetekê bi hevdû re bikin. Ji bo wî ku bêhtir jî temaşevan te ji nêz ve nas bikin mamoste Faris Osman. Mamoste Faris Osman eger em ji te bipirsin yan jî eger hinek bipirsin temaşevan bipirsin bê Faris Osman kî ye? Tu çi karê ser xwe bijî? Kerem bike. Wala ji xwe gelkî zehmet e mero ser xwe bêje. Na mamoste weke danasînkî tarîfekê yanî. Em yanî em elimîn em ser xelkê biaxivin bes ser xwe ez ji xelkê bajarê Qamişlo me ji taxa Hilêliyê ez li taxa Hilêliyê çêbûme 1960 ez hatime dinê li taxa Hilêliyê heya niha ka ez li wê taxê me Ez li wê malê me, ew mala xwe. Ne li eynî malê? Ne eynî malê, tenişta wê ne. Em em gelkî nêzîkî wê nan. Min li wê de xwendina xwe dest pê kiriye. Sala 1966 ez diçûm dibistanê. Wek îro tê bîra min, çilo bavê min bi destê min girt min biriye dibistanê. Niha ka wexta te anî bîra min. Min li dibistana Seqer Qureyş ji xwe navê dibistanê me wilo bûn me dest pê kirî û dora jî me dibistanê gelkî navdar bû li Qamişlo hê jî navdar e. Erebistan ez şeş salan jî çûm wêna piştî wêna ez çûm zangoa Şamê me beşê dîrokî xwendî heya min xelas kirî û ez bûme mamoste. Mamoste kî salê bû tu çûyî zanîngehê? Zanîngehê yanî çîrokê yanî ez dixwazim ji te re bêjim. Me 76 me bekalorya xilas kir. 76 min nikarîbû ez biçim zanîngehê wê çaxê 11 wereqe ji min re 11 lêreyê Sûrî ji min re lazim bû. Got herim zanîngehê xwe bisecilînim. Bi rastî tune bû. Ne mir û ne bavê min tune bû. Ez mecbûr bûm carek dê sal wê çaxê çênedibû tê xwe binivî bisecilîne qeyd bike ya heya salek dê. Ez mecbûr bûm salek dê me bekalorya min carek dê dubare kir û ez çûm sala 1978 ez çûm Zanîngeha Şamê. Ez wexta min berê xwe da Şamê ez çûm got ez dadgehê bixwînim, ez herim hiqûq bixwînim. Dostek me tu nas dike mamoste Fêsal Mecîd Mihemed ew ê bi tê hererekê got wela va ez vê nadixwînim me ji min bi hev re bixwînim û ez çûm min beşê dîrokê xwend. Kêfa min jê re hat û min bi dawî kir. Te zanîbû mamoste tê beşê dîrokê bixwînî? Yani yani wexta yani wek mişter got wexta wexta min dest pê kir îca min ji xwe kir kar. Min ji xwe kir kar çilo ez di ber re bixwînim. Yani kes di zanîngehê de fêrî tişkî nabe. Tenê tu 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 dibe mamostak tê her Erê bawernameyê distînî û hew. Tê di bawernama xwe bistînî û tê bê. Lê îca ji wê demê de min dinivîsan jî û min dixwend jî. Berî wê jî ez ji te re bêjim, berî wê jî min dinivîsand yanî hîn niha heya niha ka hinek belgê min hene, hinek defterê min li malê hene. Bîranîn. Bîranînê min tê de ne. Meselen tiştê dîrokî tê de hene, wêje tê de hene, şano tê de min şanok nivîsand, min. Yanî min gelek tişt dikirin hevalê min ê bi min re. Heya niha ka em hevalê hev in. Tiştê baş ji wana ku hinek hevalê min ê ji sefa destpêkê de, sefa yekê de 66 de em hevalê hev in. Heya niha ka yek ji wana mamoste Ebdilbarê Ehmê ew ê te nas dike dostê me. Silavê me jê re. Silav rêz jê re temenek dirêj jê re dixwazim. Em bi hev re ne heya niha ka ew tiştê me, ew bîranînê me giştik jî li cem min belge kirîne û min nivîsandine heya niha. Te nivîsandine. Mamoste Faris yanî tiştek di jiyanê de heye nizanim ege ez bêm qey yanî 83% jî belkî rast bê. Yanî çi kesê ku wilo em bêjin di feqîrtî re derbas bûne yan jî jiyana wan ne gelekî em bêjin dewlemend bû ji aliyê em bêjin madî de feqîr bûn mesela. Bêhtir ew ew beş ji ji wa kesayetan bêhtir bi serkeftî ne. Ev çi em bêjin sedema yê çi yê tu dibêjî? Yanî em bêjin eger tu tu weke muqarenekî çêkê di navbêna em bêjin dewlemenda de û feqîra de bêhtir feqîr bi ser ketine ji aliyê xwendinê de, ji aliyê fikir de, ji aliyê ew ji çi tê mamoste nerîna te de? Mamoste yanî tu tu bînî bîra xwe yanî niha ka ev ê bi temenê wa dirêj niha ka Meselen berê miletê me giş feqîr bû. Te nizanîbû ev mala hanê dolmendê ya ev mala hanê feqîr. Çekê gişa nêzîkî hevdû bû. Xwarina gişa jî gelkî nêzîkî hevdû bû. Tenê yanî di kû de dixuya dikir hinek ev ev tefasîlê ev ê ku wek min got yanî tê here Şamê tu nikare here Şamê. Te nikare here Şamê. Û çima yanî wê çaxê de jî rê li ber Kurda girtî bû. Kurd nedibû mamûrê hikûmetê, nedibû muwezifê hikûmetê. Mecbûr bû, mecbûr bû gi tu bijî û tu kar bike ya tê karê dest bike ya tê tê li pêş keve. Tê xwe bide pêş ku tu xwendina xwe bi ser keve, tu karê xwe bi ser keve, tu bala xwe didê niha ka tu di Qamişlor derbas dibe bi seda armê Dektor û evokata hey. Newlo ji ber ku wana dixwestin zanîbûn ku riya hikûmetê li ber wana girtî. Îca ji bo nerin nebin muwezif li cem vê hikûmetê dixwestin. Wa xwe pêş xist û xwe. Li xwe miqate bûn û mecbûr jî tê jiyan bikin û xaseten ê me meselen ez ser xwe dibêjim yanî xaka me tune bû erdê me tune bû ez mecbûr im bixwînim ku ez karibim jiyana xwe û zarokê xwe berdewam bikim. Mamoste em bêjin yanî te piştî zanîngeh xelas kir tu zewicî yan berî wê? Na berî wê na. Berî wê zewicî. Te menê de çiqas bû wextê zewicî? Yanî sala 1980 ez zewicî. Di wê çaxê de Wek xortê dinyayê gişî bavê mero ji meror jin tanî û diya mero û di wê çaxê de ca min nexweş e heya niha ka ji wê çaxê nexweş bû xwa min ê di bin serê min de çû mêr kir em mecbûr bûn yekê bînin li tenişta ca min alîkariya me bike û ew jî Heya niha ka ez tê de serkeftî me û me karîbû ez zewicîm û zarokê min çêbûn, zarokê min jî keçikek û sê lawik in. Heya niha ka jî li tenişta min in. Carkê tu bê tu mala me bibînî ê li cem me di nav malê de mayê hozan e ê mezin e û ê di jî Keçik li Kurdistanê mizgîn û Alan û ê biçûk jî min navê bavê xwe lê kirî, min navê navê wî nakirî Ezîz. Dostê min e heya niha ka belkî ê berî gişa niha ka ê li tenişta min sekine Alan e wek wek al wek alîkar bes ê ê got dimîne navê bavê min lê ew dimîne ê biçûk. Ezîz. Mamoste Faris bêhtir Ew jiyana berê em bêjin tevl û belengaziya wê jiyanê û tevl û feqîrtiyê û tevl û em bêjin derfetên kêm û tevl û her tiştê kêm berê xweştir bû ya ana? Yanî li gor nifşê tu vê pirsê ji wa bike. Meselen Ji te re ji te re mamoste. Ji min re ji min re a jiyana berê xweştir bû. Çima jiyana berê xweştir bû? Ji ber ku Ket tê de hebû. Yanî mesela ez ji Hilêliyê te vê sibê mala min dît, ez Hilêliyê ez diçûm. Eyna kinî mala bavê te yî li Qudûr be ser medresa me re bû. Mala mamoste Seîd Yûsif wê çaxê li wir bû. Ez ji Hilêliyê ez diçûm medresa Erebistan heft çem. Me lê dixist. Em me heft çem derbas dikirin. Wexta em vedigeriyan malê jî tu mecbûr î li ser heft pira re ya tu xwe ser hinek çemê zirafe bûn tu xwe ser wana biqefêzî. Yanî ew xweşbûna wê ne hebû. Tu diket dibistanê de ji xwe ew cudahî gelkî pir bû di wextê bahça de bû. Yanî tê bîra min berî Hafiz Esed bê, berî Hafiz Esed bê yanî em sefa şeşa bûn wexta Hafiz Esed hat. Wexta hat yanî wek niha ka tê bîra min berî wêna jî çilo mamoste yanî li xwe dinerîn wek yanî Çi wek îlahkî li xwe Tiştekî gelkî mezin. Yani tiştê yani ji ber ku mezin bû ji xwe ji ber me qedrê wan digirt em li wan qate bûn û em ji wan jî tirsiyan. Em ji wan jî tirsiyan. Dê û bavê me nikarîbûn bên bê çima jî. Û piştî wê jî oca wexta em çûn dibistanê wê çaxê te bidîta piraniya xorta dixwendin. Li Wek min got yanî xwendin yanî di dema hefteyê heya heşteyê xwendin li cem kurda bûbû tişkî gelkî bi qedir û qîmet. Bi qedir û qîmet, bi nirx. Yanî ev bavê bavê me û ca me û çiqasî feqîr bûn, çiqasî belengaz bûn belkî gelka ji wana nizanîbû bixwînin jî bes wexta dihatin lê zarokê xwe qate bûn, zarokê xwe dişandin dibistana ji bo. Ê mamoste ev çi ev çi sir yanî nexwendî bûn jî wilo dixwestin zarok. Yanî ez tim piştî wê ne ez bûm mamoste ez tim ji zarok ji tulabê xwe jî dibêjim ji zarokê xwe dibêjim ca me meselen ca me nexwendî bû ne wilo ca me dihat li ser serê me sekinî em bakalorya bûn. Me digot qey ca me zane vê me vê vê madê vê na ji hevdû derxe em mecbûr bûn bixwîn. Û nizanîbûn ha. Nizanîbûn jî bes li me bi xwedî derdiketin li me miqate bûn. Yani tiştê ji bo tiştê ji wa dihat. Ji wa dihat tiştê erê tiştê karî bûn. Didan me. Û em jî yani li gor hêviyê wa bûn. Yani yani em diçûn wek mişter got em ji sefa yekê me dest pê kir em komik xort bûn. Heya em çûn bekelorya em hevdûr man. Yani manya wê ne Çilo cawa û bavê wa malbata wana li wa bi xwedî derket ji bo xwendina xwe Xwendina xwe berdewam bikin. berdewam bikin. Ji ber wilo jî di baweriya me de berê xweştir bû, berê ew munafese hebû navbera me de. Kî bi ser kevê û kî bêtir bixwînê û kî. Kî kî gelkî li pêşê, kî gelkî di vê madahanê serkeftî ye û ew jî hinek Wê çaxê hizbiyetê jî dest pê kiribû. Hizbiyet jî hebû. Tu mecbûr î nêzîkî hizbekê bibî, hizbê kurdî, wê çaxê partiya kurdî. Îja ev dibû giştik, dibû alîkar got tu pêş kevî û tu xwe bidî xuyanîkirin. Mamoste Faris ji xwe ev zêdetirî em bêjin ji xwe tê ana ji mir şîrove bikê tê bêjî zêdetirî 40 salî 40 û çend sala nizanim tu endamê Partiya Demokrat a Pêşverû a Kurdî Sûrî mamoste hinekî behsa wê qonaxê ji me re bik. Ji xwe bi ser em bêjin bi serkirdeya Hezar Ehmed li gora yê bê mamostê hêja Hemîdê Hecî Derwîş. Em hinekî behsa vê mijarê bikin. Yani yani di vêna de ez malbatkî partitî xwedî bûm. Bavê me berê şuî bû komünîst bû. Dora hat bû Partî. Wê çaxê partîk hebû, wê çaxê ji war digotin wexta partiya yekemîn partî li Sûriya de ava bû 1957 çaxê Huzêranê de piştî wêna bû du perçe. Bûn çep û man el partî. Man el partî. Bû partiya çep Hizbî Yesarê û bû çep. Wê çaxê gavik avê hate avêtin ji aliyê rehmetiyê Berzanî ve got her du partiya bikin yek. Mixabin neçû serî rabû partîk de ava kirin ji war digotin ne çep e û ne partî navê wan kirin Hiyad. Hiyad. Ji wê çaxê di 1970 û di dua de kongreyê wana li Kurdistanê çêbû gundik jêr digot Dawidiyê dû re navê xwe kirin El Partî niha ka ava Ava PDKSê. PDKSê. Erê erê. Yani ev wê çaxê bavê min jî di wê partiyê de endamê wê partiyê. Endamê wê partiyê bû. Û ez jî. Ez yanî ez hîn zarok bûm. Min zanîbû ez bixwînim, binivîsînim. Ez sefê çara bûm. Yekemîn pirtûk bavê min ji min re anî got ez bixwînim wek dervî. Dervî xwendina dibistanê. Ji min re tanî. Înca ez civatê bavê xwe hazir dibûn, ez zanim pê kî û kî di komka wî de bûn. Min ji wan re wê çaxê belevokê wa dixwend. Piştî ez mezin bûm, ez bûm bekelorya, ez nêzîkî Partiya wê çaxê pêşverû bû. Mamoste çima tu tu nêzîkî wê bû bizzat? Yanî di wêna de xalek me hebû, cîranê me bû. Jê digotin Ehmedê Aslan, Ehmedê Reş. Di stiran zakitê bi ji xwe nayê bîra te. Futbolê dilîst. Şanoger bû hema te çi bigote. Erê gelek behrî hebû. Bandora wî na baş dibû. Em û yanî wexta û me mamoste Ebdulhemîd Derwîş jî nas dikir û xelk giş zanin, halka hevalê me jî zanin. Ez mam bi mamoste Ebdulhemîd Derwîş re heya çû ser dilovaniya Xwedê. Gelek hevalê me ji min re dibêjin û niha ka ez vê gotinê bêjim me gelek heval tim û daîm ji min re digotin tu sindoqa wî nî reş. Erê. Wilo ji min re digotin. Mamoste ez vê a a. Yanî ez û wî na ma ne tu jî zanî û rehmetiyê bavê te jî didît. Yanî wilo ew staylek wilo di nav me de hebû. Em nêzîkî hevdu bûn. Min jê fêm dikir. Ez û vê dema dawî jî temenê wî na dirêj bû. Nema karîbû wilo binivîsîne. Gelek cara mesela niha ka niha ka tu bê li cem min hinek nivîsandinê wî na hene bi destê wî nan. Îca bû komputer. Wexta bû komputer ew nikare bi komputer binivîsî. Wî na li diktîlo dixist milîtî milîtî li alê katibê dixist. Îca bû komputer. Îca gelek alîkariya min dikir wî na jî û min jî alîkariya wî na dikir di nivîsandinê de. Mesela pirtûka wî na yanî ev pirtûka Adwa ala al-Haraka al-Kurdiye fi Suriye yanî ez dibêjim û heval xelkê jî zanî piranî min nivîsand. Mamoste Selman Hiso hebû ew jî yanî endamê Komîta navendî bû, çerê bi dûra bû mekteb siyasî. Wî jî nivîsand, min jî yanî tiştê bîranînê Stad Hemîd ji ber golcem û min jî tu gelekî nêzîkî bû. Ez nêzîkî wî de bûm. Mamoste bira yanî em dixwazin vê pişekî behsa vê mijarê bikin. Te dî yanî di jiyanê de di baweriya min de yanî ez bêjim eger gelek tiştên hevbeş di navbera kesayetan Tune be yan jî nebin, mirov ne bi hizbîtiyê û ne partîtiyê û ne mirov nabê hevalê hev jî. Yani tiştê hevbeş di navbera te û hezar rehma Xwedê lê be mamoste Hemîdê Hecderoj bêhtir çi bûn? Bêhtir hûn ji kîja alî ve hûn digihane hev bêhtir? Wek mişter got yani ew yani wek çi wek karîzmak wîna hebû. Bandora wîna mero mero dixwest Yani ew karê ji me hebû li min dikir. Ez nêzîkî wî nabûm. Yani taybet piştî 1990 wexta navendek me çêbû. 1990 ez berî wê na ez 1978 wek niha katê bîram ew 77 wê çaxê em beşik berî tu bi partî jêr digo Mureşih. Mureşih. Û 78 ez bûm endamê hizb heya çû ser dilovan ya xwe heya nake. Erê. Heya anî te endamê partî. Îca ji ber wilo jî wilo wek ew min got ew karîzma wî ne ew me ji hevdû fêm dikir yanî carna tê tu jî zanê hinek zarok li mala mero bin gida gimero ew têkiliyê mero ca mero Wilo gilkî xurt bin. Yanî mêvanek mero tê ca mero li mero neri mero zanibê çi ji mero dixwaz. Ew jî carna tiştin hene me ji hevdû fêm dikirin. Bê ku hûn biaxivin jî. Bê em biaxivin me zanîbû meselen dihat mesela em biçûwa civatkê wexta radiş tizbiya xwe awilo dikir yanî mêrab. Mêrab. Yek dihat civata wî na kêfa wî jêr nedihat te dît wilo jêr qala Meselkê bikira, tiştek bikira, wîna bersivik tey di dida. Mero zanîbû ev xelas e yanî xelas aciz bûyî tê wê tê wê civatê xelas bike. Û meselê siyasî dî me baş jê fêm dikir. Û ji ber wilo jî ew stayl ma heya niha ka tê bê mala me Yek nizanibê Stas Hemîd. Kişa jê digo Apo. Apo. Nîw nîzîkê hev bûn. Û wî jî ji me digot, ji wan digot birazî û niha ka zarokê min jî vê meselê baş dizane, zarokê me ha. Zarokê zarokê min jî ê yanî a giyayê Dilara û Dara ew jî zarokê Hozan in, ew jî vê meselê dizane, vê meselê baş dizane. Ê mamoste ji xwe bi temenê xwe mamostê mezin hezar rehma Xwedê lê bê careke dî Hemîdê Hecî Derwêş bi temenê xwe baş ji te meztir e. Lê bêhtir tu çi jê fêr bû? Yani ez gelek gelek tişta ez Tê hema bêjî mamoste tu çi jê fêr bû ya ku yek gotê bêjî. Meselen yek jê çilo tê ê beramberî te tê îhtîrama wî nabigir. Çilo tê bi berjewendiyê hizbê diyê tu bavê piş xwe û tu berjewendiyê miletê xwe bide pêşiya xwe. Yanî ev tu do bû. Em di yanî tiştê tim ji me re digot, tim ji me re digot gelkî bandora Dektor Nuredîn Zaza lê bû. Û tim ji me re digot. Li Mamoste Hemîd. Gelkî bandora wî lê çêbû. Wîna ji me re digot çi? Digot Dektor Nuredîn Zaza wexta bixwesta tişkî şirove bike nedigot bibin vê alî bigirin ya vê alî bigirin. Yanî şirove dikir û berjewendiyê miletê xwe dida pêş û dûra digot ca hûn hûn ê wê biryarê bistînin. Biryara got fêda miletê te tê de hebe. Ew jî yanî di wêna de baş alî min bû. Gelek cara gelek cara min dîtî çilo li hevalê xwe bi xwedî derkeve ev yanî ev ev marûf e xelka alem hemû zanin. Meselen ez karim vê jî bêjim ne ji bo te. Yanî meselen wexta ca mamoste Seîd Yûsif çû ser dilovaniya xwe. Em 13 heb pêr. Rast e. Em 13 heb pêr çû. Tê bîra min. Yanî çû got vê yanî em bi wacibê vî zilamê rabin ne vir. Yanî em yanî ev ev dihêlê got timû dayîn tê qedrê wî ana tê îhtîrama kesê wilo bikin. Rast e. Hezar rehma Xwedê li gorayî bê. Bi rastî jî mamoste ne ji xwe ez ê jî bêjim ne ji bo ku îro em Em behsa wî dikin lê ji ber ku tu endamê Partiya Pêşveroyî min ev mijar vekir. Lê mamoste Hemîdê Hecî Derwêş hezar rehma Xwedê lê bê em pir em hemû jî jê hez dikin. Rêzgirtinek wî taybet ji xwe di nava malbata me jî de heye û cem her kesî jî ez bawer im cihê îhtîram û rêzgirtinê bû û carek dî rehma Xwedê lê bê. Mamoste ji piştî em bêjin vê qonaxê piştî qonaxa em bêjin ku çû ser dilovaniya xwe Ji xwe ew ne zû de miriye, ev 5-6 sal çêbû. Yanî ew çû rehmetê bavê min 19 Ana em bêjin mesela partîtî û vir de. Yanî ana mamoste tu dibînê bêhtir bêhtir tu xwe nêzîkî wî dibînî bêhtir ji ji her kesî yanî ji endamê me meselen ji xwe em bêjin bi nav bikin meselen em bêjin mamoste Ehmedê Silêman, mamoste Ehmed Bereket, mamoste Em bêjin em em bêjin kesayetên kevin. Bes ez bawer im tu ji her kesî kevin te re bi ya ya tu bi her kes ya ya tu nêzîktir bû jî. Tu nêzîkî hev dibûn. Bêhtir tu heta roja îro tu xwe nêzîk dibînî? Ez yanî ez dîsa dibêjim dîsa yanî niha ka jî îro mamoste Hemîd li jiyanê ba ez ê dîsa li tenişta wî bisekinim. Mero yanî ev siyaset e. Ev yanî ev wexta tu siyasetê dikî bes tim û daîm Min xwe dîtî tim û daîm el aliyê miletê xwe sekinî. Yani tu jî zanî û ez bi deha semînar û civat hazir bûn û temaşa vanê te baş zanin. Tim û daîm wexta ez dirim civatek siyasî ez nûnerê partiya xwe û ez berevaniyê di ber partiya xwe dikim. Bes wexta ez dirim civatkê rewşenbîr bi civatek civatî bi ez wê çaxê xwe dibînim Wek yekî ji wan e. Wek yekî ji wan. Ez yanî hevalê min gişt zanin niha ka li min binerin. Yanî ev jî belkî ez wilo di xwîna min de çi civatek yanî çê bibe yanî bi taybetî ev niha ka civatê konê ez. Heya ji min tê ez dirim wan. Wek wacib kî. Wek wacib kî. Ev ê rewşenbîr e. Heya ji min tê ez Xwe nêzîkî gişa dikim. Ez rokê tenê jî min xwe nedîtî aliyê vî alî vî ya li vî alî. Ne mamoste her kes nas dike te ew qeysî mutewade te ew qeysî dilnizm. Yani ez wilo xwe ez wilo dibînim ew yani ew farz. Ew erê erê. Ev kesayeta te ev e. Xelas tu wilo te wilo jiyan kiriye tu wilo yî. Mamoste Faris ji xwe zêdetirî em bêjin 19 berhemê te hene ê çapkirî. Di navbera em bêjin dîroknasiyê de û navbera belgekirinê de û navbera bi rastî jî te kedeke te baş heye yanî û distê te sax bê û te her hebê yanî û di gelkî jî tu xwe em bêjin tu xwe diwestînî. Ka hinekê behsa berhemê xwe ji me re bike mamoste. Spas dikim ji xwe yanî berhem wexta me beşê dîrokê wêje xwend wê çaxê yanî min ji min xist bala xwe de yanî ez ji bo miletê xwe ez çi karim xidmetê bikim ji bo miletê me. Tu zanî niha ka yanî bi taybet yanî wêje ya ya tarîx ya dîrok. Yanî kî radibe dibê de o ev dîroka hanê giş derew û dîrok ne rast û nizan çi ne wilo. Dîrok wek wek hemê beşê nivîsandin û xwendin zanistê ha yanî kêmaniyê wê hene serkeftinê wê hene. Min xwest ez tim û daîm têxim bala xwe de got ez dîroka miletê xwe bidim Pêş. Pêş. Me ew yanî min ji xwe re kir kar. Û hîn ez hîn ez di zanîngehê de bûm jî min gelek nivisand. Hevalên min baş vê meselê dizanin. Û yanî me berê ez zanîngehê xelas kim min dest pirtûkê kir ser dîroka Kurdê Sûriyê. Min belge kir. Ê mamoste bibûr ez te ez ê vê nabêjim. Min nikarîbû ez wêna biweşînim. Ez nikarim wêna wê demê me nikarîbû boşin de yanî yanî çapxane tune bûn ku ji me ror boşîn. Rabûm me hinek pirtûkê xwe ê diber. Meselen yekemîn yanî wexta Zeredeşt û ola Zeredeştî. Zeredeşt û ola Zeredeştî. Yanî tu bixwînî nêkî nêzîkî Kurda be ser Zeredeşt û li Zeredeşt bi xwedî dernake. Rast e. Wulê, wulê. Yanî wexta yanî bala xwe bidê yanî me dixwest em yanî xwe nêzîkî dîrokê bikin. Erê bi hemû rengan dîroka xwe bidî. Wexta tu wêna binivîsîn, wexta tu qala Zeredeşt bike divê tu qala dewleta Mîdî bike. Tê de çilo ev ol çêbû. Erê. Pirtûka bi dû dijî me Têkiliyê Kurd û Ermen e. Erê. Pirtûka bi dû dijî. Yanî ew jî nêzîkî dîrokê Rast e. El elaqat el tarîxiye beyn el Kurd wel Ermen. Erebî wilo. Min xwest ez wê jî yani tiştê Kurda meselen wêna belge bikim. Erê. Pêwendiyê wa, elaqatê wa, çawa bûn, têkiliyê wa. Yanî hêdî hêdî tê Ê xwendevanê te jî zanî ku tê kurd î. Yanî tu nêzîkî dîroka xwe dibî. Min karîbû meselen ser Hecac binivîsînim. Min karîbû ser dîroka Ebû Cafer el Mansûr ez binivîsînim. Min karîbû gelkî jî sehl bû ez wêna binivîsînim. Bes min xwest Ez tim dayê min di dîroka kurdî de bû, dîroka kurdî bibin pêş û bi taybet kurdê Sûriye. Ji ber ku kurdê Sûriye Bala xwe bidê dê tim û daîm dîroka wana veşartî. Veşartiye. Çend yanî çend wilo rûpel hene Erê. û hew. Mamoste jêderê te şikû bûn mesder jêder. Mesder yanî piranî bi zimanê erebî ne. Zimanê. Erê bes yanî te. Erê bes bi bi meselen wexta me el kurd fî Sûriya nêzîkî 156 jêder in. 156 jêder ê ku jêderê xuyayî navdar yanî te yanî ne Ê ku bêtir nêzîkî heqîqetê ne nêzîkî rastiyê ne. Nêzîkî wê ne. Me ew kirin jêder û min ser dîroka Kurda du beş çêkirin. El Kurd fî Sûriya yanî beşê yanî niha ka keçik jinik derdikeve ser dibêje ji mamoste Semîr Metînê dibê ji min re tenê Tirkê bî Ku Kurd berî 1920 a li tirba wana li Sûrî heye wê çaxê em ê bêjin Kurd Sûrî heye. Ê min xwest ez bêjim ku Kurd bi hezarê sala li Sûrî dijîn berî ku dewleta Sûrî çêbe. Meselen ez ê vê nabêjim. Sûrî navê wê ne Sûrî. Em ez tim dibêjim û belkî tu hazir bijî min gotî em şirîkê hemû tiştî. Erê. Yani pirtûka min El Kurd fî Sûriya yani çilo navê Sûriya ji ku hatî. Navê Sûriya Filîp Hetî dibêje. Filîp Hetî wek dîroknasek herî navdar bi Îngilîzî dibisîne li Amerîka û wek Filîp Hetî dibêje. Ev navê hanê ne Erebî. Ne erebî. Ev navê hanê ji ber ku Sûrî xelkê Misir, xelkê Misir ji Hûriya digotin ev welatê Hûriyayê. Sûrî welatê Hûriyayê. Û dû ra bû welatê Sûriya. Îca tu jî zanî tîpek dê ya xûrî yanî xûrî ya hûrî ya sûrî ye. Em şirîkê wê ne. Cografîk nas navdar yanî doktora Reca Cedawî dibêje navê Sûrî Şêrîn hatî. Belkî te wekî Şêrîn hatiye û mamosta zanîngehê bû. Şêrîna eva Em yanî eva bi zimanê kurdî ew şêrîn. Ew şêrîn e. Em şirîkê wê ne. Em şirîkê wê ne. Ê mamoste kurd yanî ji xwe hezara jê derhene. Lê kurd li gorî te, li gorî em bêjin ebhasê te û li gorî nivîsan te û li gorî xwendina te kurd berî çend hezar sal hene? Yanî kurd yanî di Sûriya de tê ji Hûriya dest pê bike. Yanî yanî çend hezar sal? Yanî 2500 sal berî zayînî û niha ke jî 2000 Yani dibê nêzîkî 4500 salî. Yani ev Kurd li Sûriyê hene giyanê kî de giyanê Ogarêt. Ogarêta ser keviya Derya Spî, keviya Behrê ne wilo. Ew mamoste berî em bêjin demakê jî te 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 pirtûk çêkirine ji bo belgekirinê te çi pirtûk çêkirine ji bo belgekirinê? Yani gelek in ji xwe yani a a dawî an pirtûka min ê dawî Ji xwe niha ka ez ser a ciwan me temam kirî înşallah ez ê nêzîk ça bikim. Ew jî ji bo sedsaliya avakirina Qamişlo. Yanî çilo miletê Qamişlo ava kirine yek ji wan ji xwe yanî yek ji xwe destpêkê Qamişlo ser xaka Kurda hatî ava kirin erd erda milkê Kurdayê milkê mala Nîzamedînê, milkê mala Qedûrbekê, milkê mala Bayişikê, milkê gelek navdar hene milkê wan e yanî ew. Îca min dixwest ez bêjim îro ew miletê ku Qamişlo ava kirine Kurd bûn, Ermen bûn bala xwe bidê, Siryan bûn, Cihû bûn, Ereb bûn. Yani ev yani ev hemû pêkhate ye. Ev pêkhate. Tîne ana çap dike, tê çap bike. Yani dawî kiriye, dawî kiriye. Yani ez dibêjim cihû neman. Cihû ew ê ava kir di Qamişlo de kar û xebat kirin, ava kirin îro li Qamişlo neman. Û tu her te de dakeve. Sûka Qamişlo tê bine sûka Cihûa heye. Sûka Cihûa rast. Tê bine rê cê Cihûa heye ne? Ê çima çima ew neman? Çima neman? Bi dû wan nade. Ermen ne. Ne? Rast. Yani bi tu berê xwe bide cê sinet, cê sazkariyê. Cê tiştê desta ê balkêş. Ermeni ne? Ermeni rast e. Tu dibînî ew jî neman. Ew jî neman. Bala xwe bide. Erê çima mamoste? Yani yani dirin yani ew yani kêm dibe. Millet yani mesela Cihû ji ber zilm û zorê çûn. Ermen wexta Ermenistan hat ava kirin gelek ji wan ava geriyan. Îro Siryan jî namînin. Siryan ew ê şaristanî anîn Qamişlo. Şano, sînema tê yani çar sînemê Qamişlo hebûn. Yani wek yani Ti wexta ti lê biner çar sîneme di Qamişlo de bû. Tiyatro di Qamişlo. Wê çaxê. Di wê çaxê de. Wê çaxê filmê li Qamişlo dihatin pêşkêşkirin yanî ji Qamişlo diçûn Bêrûdê ma Çûn Bêrûdê. Ne ji Bêrûdê dihatin cem me. Bala xwe bide. Ji Qamişlo diçûn Şamê û Helebê û Bêrûdê. Bala xwe bide. Ew ka ka Siryanê me ew jî gelkî hindik mane û em Kurd jî hindik dibin. Yanî mamoste tu Metirsî heye ku em. Gelkî gelkî metirsî ser Qamişlo heye. Ew Qamişloa şaristanî a em gişê hijê dikin. Yanî min xwest ez yanî vê têkiliyê Kurda û Cihwa û ev miletê dijî ew ê ku ev şaristanî anî Qamişlo ez dixwazim carek di piştî sed salî em vegerin bi hevdû re bijîn wek berê. Min xwest ez wê nabêjim. Tên vegerandin mamoste. Dibe ku vegerin. Gelkî zehmet e. Gelkî zehmet e. Gelkî zehmet e. Û metresî ser me jî heye, ser ser me heye ku em jî wilo bin. Em ez bawer nakim. Bawer nakim. Ez bawer nakim. Bes yanî divê em jî lê li xwe bi xwedî derkevin. Em li xwe bi xwedî derkevin. Yanî ez nizanim ez vê nimûnê ji te re bêjim ya nebêjim. Doktor Ridwan. Doktor Ridwan Mihemed nas dike. Silav û rêz jê re. Yanî di Semînara dawî de wexta min li Herarekê çêkir, wîna wilo. Wek zingilkê lê xist got tu zanî 1000 min belgeke kiriye 1000 zarok li Qamişlo çêbûne. Di ev sala çûyî 1000 zarok. 1000 zarok çêbûne. Wîna ji min got ji wana 100 kurd. Bala xwe bide. Yanî wîna hesibandiye, nisbe çêkiriye. Nisbe çêkiriye, bala xwe bide. Yanî çilo em kêm dibin. Înzarkê didê me. Û çilo yanî ê dijî zêde dibin. Yanî bala xwe bide. Erê erê metirsî. Divê mero li xwe bi xwe dê dide. Ji ber wilo jî. Mamoste Faris hîn hêviyê te weke nivîs çi hene? Bi xwedê yanî ji xwe ke yanî madamî mero dinivisîne tim û daîm wek siyasetê divê tim û daîm rê neyên girtin. Niha ka eva dawî ev pirtûka sed kesê Sûrî ê navdar yanî min xwest ez bêjim ev ê dibêjin Kurd Sûriya tune. Min nexwest ez vegerim dîrokê. Min got ji roja Sûriyê ava bûye, ji roja 1920 ew bi xwe 18 ava bûye. Bes min ji 18 min ji bîstan dest pê kiriye heya îro. Ê çûne ser dilovaniya xwe. Min yanî 136 kesê navdar min nivisand. Li cem min haka belge li cem min haka bûne 52 152. Bes min xwest yanî wek Sed be. Tedî gelek pirtûk hene. Yani wilo a Michael Hart heye. Ma ez şexsiye. Min jî min xwest sed kesê navdar ma ez şexsiye Kurdî ye Sûrî. Kurdî ye Sûrî de. Îca min da ber çavê xwe. Bi rastî ez berê jî kev de tê dişixulî. Ji berê de min hinek baş va kesê navdar min di cerîda Demokratî de wê çaxê wek Wek beşkî hebû rast e. Beşkî hebû el meselen zawiye el tarîxî El tarîxî. Wê çaxê min nivisan hinek li cem me hebû min hinek ser wana zêde kir. Yanî meselen dibêjin Kurd berî 1920 a tune ne. Ser wexta Sûrî wexta çêbû dewleta Helebê çêkirin ê yekemîn serokê weyna Kurd bû. Kurd bû. Serokê yekemîn ê hikûmeta Şamê Mihemed Elî El Abid Kurd bû. Kurd bû. Wexta televîzyon ava kirin, televîzyona Sûriyê 1960 de wê çaxê tu jî zanî Nîhat Qel'î yek jî yani damezrînerê televîzyona Sûrî televîzyona Sûrî bû. Roja çû ser dilovaniya xwe lawkê wî na namak anî ez yani ez hazir bûm da mamoste Ebdulhemîd Derwîş. Ku em ji mala Xerbûtlên eslê me Kurd. Kurd e. Heya sax bû nedibû. Erê erê. Heya sax bû nedibû piştî gumir e. Yani elmuhim erê erê. Xwedî derket. Rast e. Tamam mesela tişkî de ez ê ji xwe ez ê bi dixwest ez dipirsa bi rastî piskê de ji te bikim. Çi qeysî siyasetê arî te kir tu wilo em bêjin tu wilo afirîner bî, tu afirandinê bî, îbdaê bikî. Û ji aliyekî din jî tişkî ez ê ez dixwazim vê gotinê jî bigihînim te yanî wek em bêjin gelek kes ji vê civaka me yanî bêtirî civak yanî eger ne eger ne hemû be yanî hemû dibêjin partiyê siyasî li Qamiş û li Sûrî partiyê me ê siyasî ê ku tu wan nas dikî ê kevin û ê nuh bi giştiya xwe guh nadin nivîskar û rewşenbîra. Tu ji bo vêna çi dibêjî û ji bo em hinekî nerîna te yanî çima mamoste gerek Gerek hûr û bêhtir guh dabana em bêjin nivîskar û rewşenbîr û museqefê me. Te qala mamoste Ebdulhemîd Derwîş kir. Yanî ji bo zanibê 1990 wexta dibê not yanî bûye bûye Erê erê. Niha te bihesibî 30 40 sal. Ez ne endamê komîta navendî bûm. Mamoste Hemîd yanî rê da me em bibin nivîskarê Cerîda El-Demokratî. Mamosta Elî Şemdîn temen dirêj bê. Gelkî ji vê meseleyê ew nivîsî ji ber ku di beşê siyasî de. Yanî guhdanik yanî ji alî xwe de. Yanî ez ji alî em behsa em behsa partî piranî. Çima? Piranî yanî yanî çima gelek cara ew Afrênerê di nav û endamê wana de xwe dibînin di ser partîtiyê, ser hizbîtiyê xwe lê nakin xwe de. Ya mesela gerek partî xwe li me re bikin yani ana ez bêjim yani. Ez te bêjim. Ji ber wilo jî gelkî dûrî partiyê derdikevin. Êm jî yanî gelkî yanî ez xwedî bext bûm. Got hevalê min min bi xwedî derketin. Îca ez ji te re bêjim. Wek kê mamoste hevalê te? Mamoste meselen mamoste Abdulhamîd Derwîş. Mamoste rehma Xwedê lê bê Temirê Mistê jê digot. Bavê Salar. Temirê Mistê yanî yanî gelkî xwendevanek bilind, rewşenbîrek gelêrî kes wek wî na civak nas tune bû. Wî jî hat cem min got îro tu dev ji kar û wezîfeta hikûmetê berde, sibe em ê partî li te bi xwedî derkevin. Ev di du. Li te nişta wan yanî wek min got mamoste Selman Hiço dinivîsîn û heywe çaxê jî dinivîsan. Mamoste Elî Şemdîn bû. Hevalê me Hesen Cengo bû. Niha ka vê di Doktor Ehmed Berekat yanî ê me ez min got ez şensdar im ku li min bi xwedî derketin û yanî ez jî di nav wana de ez doza gelek tiştê zêde li hevalê xwe li hevalê xwe nake. Erê. Tu ne ji wa kesa ye. Tu ne ji wa kesa ye. Yanî ê me min pirtûka xwe yê dawî ava Ma ez şexsiyek Kurdî ye min diyarî lawkê xwe kir. Alan. Ji ber ku Alan bi rastî ew li min bi xwedî derket. Yani Alan. Alan. Yani wexta ez ê kitêba xwe çap bikim. Silav ji Alan re. Ez ê bê Alan ji min re vazê vê pirtûkê çap bikim û tê ji min re çap bike. Tu kefîl. Û hew. Û hew. Û hew. Te dît a din rojê tiştê ez dixwazim li cem min e. Ez li ser hevalê xwe giran nakim. Xwedê wî ji te re bihêle mamoste. Xwedê wî ji te re bihêle. Erê. Giran nakim ji ber wilo jî ew jî dinivîsîne ew jî ew jî raman nivîsî. Yanî ez li ser wana giran nakim. Îca ez dibêjim ji xwe yanî nekokîk dîrokî ye divê di rojhilata me yî navîn. Were çareserkirin. Wilo yanî navbera siyasetmedar û rewşenbîr ew nekokî hene. Erê. Û kes Ji bo tu zanibe mamoste, rehma Xwedê lê bavê te jî yek ji wan bû, me gelek cara. Kes wek ev ê di di va kara de ê binivîsîne bi ser neketî. Têr nexwarî. Têr nexwarî. Belengaz min û feqîr min û Necîb Mehfûz. Necîb Mehfûz ew nivîskarê navdar ê hêja ne belkî 300 400 pirtûkê wî hebûn û çû Feqîr çû. Ji ber wilo jî em dilê xwe bi xwe naşewitînin. Xwe naşewitînin. Û em Di ser erê erê. Em ser va tişta re ne û tu jî zanî rokê tenê jî min pirtûkek xwe yanî ez min nedayî bi temen û ez tim didim dostê xwe hevalê xwe û alan ji min dişîne û herarekê ji min re belav. Herarekê ji min re. Silav ji alan re û silav ji her kesî re her kesê alîkar mamosteyê hêja û delal. Yê te got sê kurkê te ne û keçikek te ye. Alan ji xwe me me nas kir şehirî Alan. Li ser bi rastî jî ê herî pişta te ye Alan ne Xwedê hema ji te re bihêle înşallah. Xwedê temendirêj bî mamoste û Xwedê bikê temenê te de hîn û hîn. Na na hîn û hîn te aferandinê bikê û te em çawa bikin tê bî yanî bi rastî te kedek gelekî mezin daye. Mamoste em bêjin Ti rewşa me, rewşa ana, rewşa halê hazir ji xwe wekî ez wekî siyasetmedarî ca ji te pirsim tu çawa dibînî, tu çawa dinirxînî rewşa me ana a dawî a miletê ku a kurdê kurdê Wellahî yanî tu bê yanî madamê yanî ev xeleka te ser jiyanê yanî rewşa kurdî bi rastî niha ka xerab e. Tê ji kê re bêjî? Kurdê Sûriyê rewşa me xerab e, Kurdê Başûr rewşa me xerab e, Kurdê Bakur rewşa me xerab e. Tiştê baş em nizanin çi Rojhilat çê dibe. Ne wilo yanî divê em xwe wilo em bibêne. Hinê rewşê yanî em ez bi hêvî me yanî em karibin li xwe bi xwedî derkevin. Em bi xwe bi xwedî dernekevin kes me bi xwedî dernakeve. Kurd gava yekemîn Seydayê Jigerxwîn Ji xwe me pirtûkek ser jî çêkirî, em ser ser wî jî çêkirî. Dibêjin em nebin yek, em ê herin yek. Ûlo dibêjî. Ûlo dibê, ne hewcî. Ne hewcî mirov bêjî. Ne hewcî em timona nimûna ji ji dervî dibîn. Îro bi rê dimûte min ji te wexta em dihatin min got di 29 meha yekê de 2026 yanî Piştî şerê Şêx Meqsûd te dît miletê me hizbiyet danî alêkî û kurdiyet dan pêş. Hemî bûn yek. Dinyê hemî. Bûn yek. Kurd bûn yek. Me karîbû kurdê Rojavayê Kurdistanê em kurda bikin yek. Û ji bo tu zanî bi dîrokê de navê kurd. Li vê herêma me kirin. Roj erê em biçûçik in. Erê em biçûçik in lê em xwedî bandor in. Xwedî bandor em hindik in lê em rindik in. Em rindik in. Em çiqas em dizanin wesfê xwe de ne. Bavê te digot em qurbana xwe. Em qurbana xwe bin û Qamişlo bajarê evîn. Qurbana xwe bin. Yanî em ji ber wilo îca em çiqasî li xwe bi xwedî derkevin, çiqasî em karibin wê ez Ez tiya teng a hizbitî bidin alî çilo em berjewendiyê miletê xwe Kurd. Bidin pêş. Wek wek Kurd. Wek her parçe jî wek nihaka roj Kurdistana Rojava. Em çiqasî berjewendiyê xwe bikin yek ê baş be, em çi karibin pêl nakokiya kin ê baş be, em çiqasî em karibin lêvegerek rastî ji xwe re bikin. Me di ku şaş kir, em di ku serketin. Çi ji me re pêwîst e, ew gelkî pêwîst e em bi mêranî ser vê nabisekinin. Wexta dibê mêranî yanî mêr û jin em ser bisekinin me di ku şaş kir. Ji bo em carek di nekevin va şaştiyê dîrokî di ku em têr derbas bin. Mamoste tu dibêjî em ê li xwe vegerin. Wekî Kurd. Wellahî ez dibêjim yanî. Ya lawaz e mesele. Yanî Kurd mecbûr e rê li pêşiya me nemayê. Ne mişter got. Di 29ê meha yekê de em giş bûn yek. Em xwe vegeriyan. Dindiya heme me hesiya. Me wexta Kurdiyet bû. Mixabin bû Partitî cardî em dûrî hev ezîtî ca. Cardî em dûrî hev dû. Dûrî hev dû. Ez bi hêvî min ew rehê hanê Li cem zarokê me çêbûyî tê bîra te ti çaldê Qamişlo derbas dibû zarokê biçûçik wilo rê digirtin rê digirtin û ala wa û ya fîşekê wana destê wana çiqasî xweş bû ew jiyanê bû ew ew çiqasî bandora xwe kir li Li cîhanê te vî, li me jî, li cîhanê jî. Li Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê te dî çiqasî li me xwedî derket. Kurdê diaspora çilo derdiketin kolana şensê Kurda tim û dayîn di çile de, di berfê de, di sermê de. Di meha adarê de, avdarê de. Ne, di xelk derdiketin. Ez bi hêvî me ew jiyan, ew rehê hanê vegere em ê bi ser kevin. Înşallah mamoste. Înşallah em ê bi ser kevin. Înşallah wê Kurdistana em bêjin mezin wê çê bibê û înşallah bi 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 doza yê weke te, bi ked û xebata yê weke te, bi em bêjin dilsozî welatparêziya ê weke te bi rastî em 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 înşallah em ê bigihine Kurdistaneke mezin, Kurdistaneke wilo bi nirx Kurdistan û ji xwe Kurdistan bi nirx e lê em hemû wilo di nava vê Kurdistanê de em wilo bijîn bi serfirazî û bi azadî. Gelekî spas mamoste Faris Osman dîroknas. Nivîskarê Kurd Faris Osman tu her hebî, temen dirêj bî înşallah û înşallah di rojê hatî de em ê careke dî hevdu bibînin. Înşallah ez jî spas dikim ke ev derfet da me mamoste Şepal. Ê me şerefa mamoste gelek spas. Şepala Seîd Yûsif ji xwe cê te dilê miletê te de heye bi rastî ji te dibêjim. Dostê te bi hezaran e şopênerê te niha kabûne bi milyonan ji xwe ez bi hêvî min te dijî. Gelekî spas. Ji vêna baş sûdê bigire. Ez bi hêvî me em mêvanik mêvanin ez û te em mêvanin sivik bûn ser ê li me guhdarî kir. Tu wek şekirkî bû mamoste. Tu wek şekirkî mamoste gelekî spas. Ez me jiyana me wek jiyana heme kesî ye. Ez jî yek ji vî miletê hanê me û ez ê bimînim ji wî miletî. Me wilo xwe dîtiye. Mirov wilo xwe bi yanî wê çaxê tu nikare yanî Bi du ruwa bijî. Yani kê bi du ruwa yani dikare dikare gelek tiştê tu li zarokê xwe bike bes tu nikare li miletê xwe tiştê zêde bike miletê me jî baş têgihiştiye ez bi hêvî me em karibin rojê pêş de rojên xweştir de hevdu bibînin. Spas te re. Gelekî spas mamoste Feris. TV re û spas karmendê te re. Gelek spas mamoste carekê. Salar û Brahîm û Êvan. Êvan. Gelekî spas mamoste ji bo hatina te, gelekî spas ji bo hebûna te, tu her hebî gelekî spas. Belê temaşevanê me yî hêja û delal, xeleka me ya îro bi mamoste Faris Osman re em bêjin dîroknas û nivîskarê Kurd bi dawî bû. Heta heftiya werê xelekeke nû, mêvanekî nû, mijarine nû, her şad û bextewar bin, bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê we.